Her çax û demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, şopînerên rûpela Radya Dirbêsî FM. Em careke din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro jî em pê daketine nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Mirina li ser piyan çêtir e ji jiyana bin destan. Ev gotinek me ye a îro em pê daketine, em ê niha ji gelê xwe bipirsin bê ka çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ehla û sehla ser çava. Tu çawa ye bo? Baş î bira û sax bin. Em Çi halê te yê? Baş elhamdulillah em şukra we dikin bi van muqabela. Sax be. Ema dest pê ke em te nas bikin. Walla ez Ebu Azad Melfono me. Oy ser çava Ebu Azad. Tu çawa yê? Siheta te çilo yê? Baş î? Elhamdulillah elhamdulillah. Ya bo gotinek me yê pêşiya heye. Gotina me dibêje mirina li ser piyan çêtir e jiyana nav destan. Ev çi mana wê ye? Walla insan îctîmaîyen ha em li ber çava dibînin bi emir mezin dibin ew ne mezin wexta dikevin bi sala radê nêv dibin û tînin ehlê xwe jî diezivînê û ew jî diezivînê hema wek dibê çûna wî Çûna wî îla rehmetî Teala xweştir e ku ezab bide ehlê xwe û ew jî te'bê û şeqawetê bixwe. Belê, yanî ema yek li ser xwe bi here çêtir e. Li ser xwe bi here çêtir e. Wek te dî carna nobak tê mere, dibê wela bîşka dil cem me bû. Belê rast e wela ya bê. Xwedê emir dirêj bike, saeta te xweş be. Allahu Teala şukra we dikin. Wey tu sax be. Merheba. Ser çava alo sar. Çawa hiç halê te yê? Elhamdülillah. Rewşa te çawa baş? Baş elhamdülillah sağ be. Em te nas bikin dest pê kê. Ez Sadûn ez Kerwekilî ez Sarxwanî me. Wey ser çava birayê Sadûn. Sağ be rahmetê Wey ser çava. Birayê Sadûn gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje Mirina ser piyan çêtir e jiyana nav destan. Ev çi mana vê gotinê? Ev mana vê ya ene wext yek însanekî ku dikeve îxtiyar dibe yanî heyata wî jê tiştek namîne tu me tiştek tune ku ne karekî ne emelekî bike û xelkê dibe emel jî yanî dikeve hefala bi xwe di merseden destava wî tê ê dikeve bin destan nema kare tu karî bike feqîro yer nîn bes ya mirina xwe dixwaze ev zêdeyî vê. Yanî yek ser xwe bi gi bimri. Tebîî bes wexta ki hat û ket û pê dibê ya Rebî hema tu min seqax bi min bidê vê çi. Yanî rehma kê li min bi ku lê dora min. Erê walla ev zêde tune. Gelekî spas saeta te xweş. Merheba. Gelkî bi xêr ser şeva. Çawa yî? Sax be, spasiya we dikim û çawa ne? Sax be. Dest pê ke em te nas bikin. Ez navê Beşar e, ji Dirbesiyê me. Ser çava birayê Beşar. Rewşa te çawa yî Beşar? Înşala baş e. Em gelkî kêfxweş in bi dîtina we elhamdulillah rewş baş e elhamdulillah. Gelek spas. Ji xwe hêviya me jî ew e ku hûn wer baş bin, kêfxweş bin. Elhamdulillah. Birayê Beşar, gotinek me yê pêşiya heye. Dibê mirina li ser piyan çêtir e jiyana bin destan ew nav destan. Ev gotinekî bav û kala yê yanî kevnar e. Ev çi mana vê gotinê ye? Ya ev gotin kevnare yê, gotina bav û kala yê. Mirina ser piya pî bi kurdî nigin. Yanî mirina ser piya çêtir e ji mirina li bin desta. Jiyana li ser piya xweştir e ji nav mirina nav desta. Wilo jî tê û şexaliyek din jî heye dibê heyfa ciwanbûnê pîrbûn li dû yê. Ew jî eynî maneyê. Û dibêjin bera mirin hebe û bera xitiyarî tune be. Bera mirin hebe û bera xitiyarî tune be. Jiyan gelkî xweş e bes mirin tahl e. Bes ev jî yanî bi destê Xwedê ye. Îşê wî ye. E giş dest. Em hatine em mêvandarîn li vî jiyana hane. Yanî ne em vî tişî diqerîn ew diqerîn. Na na giş destê Xwedê ye û em şukra Xwedê dikin. Gelekî spas birayê Beşar saeta te xweş be. Gelekî bi xêr em şukra we dikin û serkeftinê ji we re be înşallah. Mala te ava be. Merheba. Ser çava hela heval. Çawa e çi halê te yî? Spas samu çawan çi halê we baş? Sax be. Destpêkê em û guhdar te nas bikin. Ez Rêzan û welo min ji Berkevirê gundê Berkevirê min. Wey ser çava birayê Rêzan. Wetê te çawa yî? Rewşa te çawa yî baş e? Spas elhamdulillah sax Xwedê ji te razî be. Xwedê bik hêvî dike em em hêvî dikin ku hûn wer baş bin. Birayê Rêzan gotinek me yê pêşiya heye. Kerem kir. Divê mirina li ser piyan çêtir e ji jiyana bin destan yan jî nav destan. Ev gotinekî kevnarê bav û kalê me gotin e. Ev çi mana vê gotinê ye? Gorî zanebûna min tê watê ino însan ge mezin bû ixtiyar bûn nekevin nav desta de ezab nexwin ji xwe re xelas bin. Dibê wek dibêjê ji her du rehma Xwedê Teala rehmekê lê ke çêtir be têkev nav desta de yanî biezibe. Hat ixtiyar bû ji Xwedê Teala ji rehmekê lê ke ji her du rehma çêtir e ezab bixwe yanî vê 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 dinyê de. Wilo ez nas dikim. Talî jî emrê Xwedê Teala ye yanî saeta wî kengî bê emrê Xwedê Teala ye qedera wî ev e. Erê wele rast e. Berê emrê Xwedê Teala ve. Gelekî spas birayê Rêzan saeta te xweş. Spas. Mala te ava be. Spas ala eynî. Guhdarê me ji xwe li vê derê em gerra xwe bi dawî dikin. Ji bona gotina îro em pê daketibû nava bazara Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me jî dibêje, Mirina li ser piyan çêtir e ji jiyana nav destan. Bêguman ev gotin jî girêdayî jiyanê û mirinê ye. Gelek heb jiyan dikin lê bi tama mirinê ye. Ser ew kesên ku dikevin yan jî dikevin nav destan temen mezin dibin, êşê dikişînin. Ew bi xwe jiyan e lê jiyanekî bi tamê mirinê ye û gelek heb jî em bêjin zû koça dawî dikin. Ew kesanê hanê ê ku gi temenê wan mezin nebûyî li ser xwe ne û koça dawî dikin, li ser mekaneta xwe, ser kerameta xwe dimînin. Ji ber wê ev gotin balê dikişîne ser vî alî, dibê mirina li ser piyan yanî însan dema ku koça dawî bike û li ser xwe be, Çêtir e ji jiyana bin destan, yanî tê bi temen mezin û tê ketibe û tê di nav desta de. Bi rastî jiyanê lê bi tama mirinê ye. Ev e gotina me, guhdarê me, li benda me bin hetanî xelekekî nû û him jî gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.